Hunermendê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê yê navdar Ciwan Haco li gel hunermenda Rojhilatê Kurdistanê ya dengxweş ku xelka Sine ye, Hanî bi hev re peyamek ji bo Jîna Emênî pêşkêş kirin û piştgiriya xwe ji bo xelkê Rojhilat anîne ziman. Ciwan û Hanî piştî peyamê vê carê bi hev re Strana Zingezinga Zengilê Min weke duet gotin. Ev straneke gelekî naskirî ya Ciwan Haco ye. Zingezinga Zengilê Min vaye dîsa deng veda, dengê doza welatê min dinya girt û berneda. Rehmetî Sebrî Botanî ev helbest nivîsandiye û Ciwan Haco muzîka wê çêkiriye û gotiye binêrin dueta her du hunermendên hêja. Belê jin jiyan azadî îro bûyerên nexweş li Kurdistana Rojhilat rû dane û Îranê giştî. Dilê me li cem wan e, dilê me cem xelkê me yê Kurdistana Rojhilatê ne. Îro bi rastî Jîna Emînî bûye remzeke cîhanî li dinyayê nav û deng daye. Em vê dibêjin, em bi hêvîdar in ku em miletê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê azad bin, rizgar bin weke her miletekî û bi giştî miletê Îranî. Em ji we hemûan hez dikin, hêvîdar im her kes azad bê. Spas dikim. Jîna remzî azadî ye. Em şorişê jinane ya dinyayê dagîr kiriye. Şorişekî jinane ye. Min wekû Hanî hunermend palpiştî hemû xelkê Rojhelat bûm, palpiştî hemû xelkê Êranê, hemû jinanê Êranê, Belûç, Turk, Kurd, Ereb, Fars. Jin, jiyan, azadî. Zinga zinga zinglê min vaya dîsa deng veda vaya dîsa deng veda. Vaya dîsa deng veda. Zinga zinga zinglê min xweş hewar û gazî ya xweş hewar û gazî ya xweş hewar û gazî ya. Awaza vê zinga zingê ji ferhenga qazî ya ferhenga qazî ya. Ferhenga Qazîya. Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet 7 bimînin xweşî.